Dibêje destana Zembîlfiroş li kîjan bajarê Kurdistanê pêk hatiye? Zembîlfiroş li kîjan bajarî pêk hatiye? A. Farqîn B. Dêrsim C. Amed D. Ruha. Tîma Şehîd Metîn 30 sanî bi we re ye. Dema we dest pê kir. Destana Zembîlfiroş li kû de rû daye? Şêwra xwe bikin. Bişêwirin. Destana Zembîlfiroş destaneke navdar e ya filiklorê Kurd e. Li kîjan bajarê Kurdistanê pêk hatiye? Farqîn, Dêrsim, Amed, Ruha. Dema we nema? A Farqîn. Vebjêrka A li Farqînê ev destan pêk hatiye. Fatma û Arî dibêjin destana Zembîlfiroş Li Farqînê pêk hatiye. Gelo rast e yan şaş e? Bersiva wa jî bersivek rast e. Rast. Li Farqînê pêk hatiye yek ji destanên navdar yê folklorê Kurd e û belkî Zembîlfiroş gelek kesan jî weke stran gotiye. We jî bihîstiye elbet. Ew jî qiseta wê çi bû betelê wê yan jî lehengê wê Mihemed Emîn bû yan jî bi navê Zembîlfiroş dihate naskirin. Kurê hakimê Farqînê bû lê loma jî ew destane li Farqînê pêk hatiye. Bersiva wa jî bersivek rast.